Ji wê zêdetir bînerên me bi dirûşmeya havînekî xweş û afirîner li benda zarokên we ne, Navenda Xabûr a Çand û Hunerê li bajarê Hesekê dest bi vekirina dewreyên perwerdê ji bo zarokan dike. Li gorî navendê dewreyên perwerdê ji çar beşên sereke pêk tên. Ew jî muzîk, hezkirin, şano, dîlanên gelêrî ye. Berdevkê Navenda Xabûr Fayze Hisên ji kanala me re dibêje, Armanca navendê ew e ku zarok di betlaneya havînê de bêkar nemînin û hînî çand û hunera xwe ya resen bibin. Fayze Hisên anî ziman ku Navenda Xabûr ji niha û pê de dest bi pêşwazîkirina zarokan dike ta ku navê xwe di beşan de tomar bikin. Kê ma şeşa em dest perwerdayekê dikin ji bona ku zarokê me ew her du mehê havînî li vala vala li kolana nemînin, valatî ciman çênebe, riyan tiştên şaş negirin. Me dixwest em zarokê xwe wekî navenda Xabûr ya Çandara Hesekê em wan hemêz bikin. Ev armanca yekemîn. Armanca duyemîn em dixwazin bingehekî çandî ava bikin. Em çanda çanda sedê sala ku hatî veşartin û hatî windakirin em niha bi zarokê xwe bidin naskirin. Em bingehekê bidin avakirin. Niha beşê beşê muzîkê Çar xalê xwe nî esasî tê de ne jî. Em bêjin nota, solfêc, amûr, muzîk, stran tê de ne. Niha me dixwest wek me gotî em em çanda xwe biparêzin. Niha dibêjin her her govendek çîrokek û her çîrokek dîrokek. Em dixwazin wan zarokê xwe ser vî esasî em perwerde bidin. Ev ev govend herêma kur e, wata xwe çi ye, navê govendê çi ye, dîroka xwe çi ye, çîroka xwe çi ye. Ji bona şano jî Nam em dixwazin bingehekî şano ava bikin. Him bi rengekî akademî yanî ser xitûtên şano, ser înara çira şano, ser sînaryo, ser her tiştî, ser lîstikvaniyê em dixwazin zaroka fêr bikin. Beşê xêzkirinê jî xêzkirinê jî heye. Niha beşê xêzkirin dikare bêje wêne ew dikarin bêjin risim jî bi erebî e. Her her sîn eynî eynî nav in eynî wateyê. Em dixwazin niha zarokê xwe fêrî tiştên di mejiyê wan de bînin ser rûpelekî spî em didin wan. Niha mamosteyê me nî êg niha li navenda Xabûr ya Çandinê didin hemî mamoste ser asta herî bilind in yanî niha li peymangeha jî didin li peymangeha jî didin dersa didin. Niha beşekî taybet jî heye ji bo pêşwazîkirina malbatên zaroka ew zarokê ku em bên navê xwe binivîsînin çandê niha sicilat me hazir kirine ji wan re. Emir emir girtiye mihedetine çi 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 emrê heta biçûk heya mezina jî bê em her kesî.